Ahenga salane bi navê Katrineholmsgala li bajarê Katrineholm a naverasta Swêdê roja 16 Nîsanê danê êvarê dest pê kir. Gelek siyasetmedar, rojnamevan, nûnerên bank û kompanyayên mezin hatibûn vexwendin. Programeke dewlemend ji muzîk û stran û dans û pêkenokan hatibûn hûnandin. Så allihopa håll i hatten nu. Här kommer höjningen till slut. Och det är kärlek och det är vindar. Det är ögon och de tindrar. Och massa andra drömmar som säger allt och ingenting. Och det är stjärnor och de brinner. Det är världen och den försvinner. Och det ska sitta som en slag i magen. Det är ju värsta slaget. Kiitos! Vi ses om inte Ji bilî stranbêjê Swêdî yê naskirî Markoolio, artîstekî gêncê Kurd bi navê Soran Smaîl hatibû. Soran li seranserî Swêd nas kiriye wek rojnamevan û xeberxweş. Ev aheng bi piştgiriya kompanyayên vî bajarî û şaredariya Katrineholm birêve diçe. Ji bo geşkirina ekonomî û turîzma vî bajarî û wek peyamekê ji gêncên bajarê biçûk re ku pêşerojeke ronek dikare li bajarê biçûk jî bête afirandin. Di Katrineholmgala de gelek xelat têne belavkirin wek bilindnirxandin ji xebata nişteciyên vî bajarî re. Wek nimûne, xelata baştirîn bazirgan, baştirîn kesê ku navê Katrineholm bilind kirî û nav lê dibe balyozê Katrineholm. Xelata Ruhê Geş 2011 çû ji Kak Mihemed Mihemed re ji gundê Çiftikê Başûrê Kurdistanê ye. Kak Mihemed berî 20 salan zêdetir hatiye Swêd. Muhammed Muhammed. Gelek spas taban ez îro serfiraz im bi xwe serfiraz im ku ez Kurd im û li welatê Swîdê me û ez înşallah ev tişta min birî ruhê pêketî înşallah bibê sebebek ji gelek Kurdî dî re ew ê li Swîdê û ew ê li welatê dî Ewropa anî cîhanê her yek cihê xwe û her yek li gora twana xwe ew tişt bike. Yani ev tiştê em îro li vê de dikin yani weke pêşmergeyetî. Yani pêşmergetî ne ew e bes min ro herî çekê rakê û li çiyaya bê. Pêşmergetî ew e îro hayr me serê yani me miletê Kurd bir asman e. Û înşallah ez bizivirim welat îca bibim sefîrê Katrineholm li welatê xwe. Çawa ez vêge sefîrê welatê xwe me, sefîrê Kurdistanê me li Katrineholm. Gelek spas û eva hanê ev tiştê min birîn yani rast min birin bes ez ji vê de dikim diyarî bo milletê min ê Kurd û bo serokê hêja jî serokê herêmê Kurdistanê Kak Mesûd Barzanî. Gelek spas memnûn. Are you leaving? Are you leaving me now? Are you telling me that this is the last time? If you leave, you gotta leave me now. Salih Kobanî Kurdistan TV, Katrineholm. When I left this town, I was beaten down. I was ready to just give in. I was a small town boy with big ideas, but nostalgia always wins. And all this time you were always on my mind. So I'm driving by your house tonight. No one lives there anymore. It's so hard to imagine now.